B. Serdema derbasbûna ji dewleta bajêr ber bi dewleta netewe ve. Ezmûnên Amsterdam Hollandayê. Di sedsala şazdemîn de li Ewropayê pirsgirêka bingehîn hewldanên kapîtalîzmê ne yên ku ji bo li dijî sîstemên împaratoriyên klasîk bi ser bikeve û bibe hêzeke fermî ya mayîndeya şaristaniyê kirine. Hêza stratejîk a sereke ya wê demê hêzên împaratoriyê yên xwe spartine xanedaniya Habsburgê ne. Ji dema bi cih bûn ve şaristaniya Mûsewî û Îslama Endulus salên 711, 1492 a bi wan re di nava şer de bûn, ji nîvgirava Îberîk tesfiye kirin û pişt re yên mayî jî koçber kirin bi desteka Vatîkanê bi pey hegemonya li ser tevahiya Ewropayê ketin. Lê li hemberî vê di çarçoveya Ewropayê de gelek dewletên bajaran, prensî û qraliyetan li ber xwe da. Di serî de Qraltiya Fransayê, Qraltiyên Brîtanya û Elmanyayê gelek bajarên Îtalyayê bi awayekî dijwar li ber xwe dan. Li dijî ekumînîzma katolîk a ku hegemona îdeolojîk e, protestaniya ku serdema dêrên milî bi awayekî fermî îlan kir, derket holê. Ewropa ji aliyê îdeolojîk û polîtîk ve ket nava kaoseke mezin. Rengê mezheban tevlî şerên hegemonîk bû. Ji aliyê din ve di serî de Venedîk, Ronesansa li bajarên Îtalyayê pêk hatibû bi lez li tevahiya Ewropayê belav bûbû. Di cewher de Ronesans berhema dewletdariya bajêr û demokrasîgiriya wê ya bilind dibû, bû. Li dijî skolastîzîzma serdema navîn a Ronesansê gavavêtina sekuler laîk giraniya xwe hebû. Ji lewra mirov dikare fêm bike ka çima gelek bajar û prenstiyan ji xwe re hîmayekar û destekdar didîtin. Felsefeya bi giranî dînî û ji hunerê ber bi laîktiyê ve di cihêbûna hunerî û felsefî de rola Ronesansê di sedsala şazdemîn de diyarker bû. Protestaniya di dîn de weke reformê ye ji nêz ve têkiliya xwe bi derketina Ronesansê re heye. Şaşiyeke gelekî mezin e ku mirov şoreşa Ewropayê ya sedsala şazdemîn de bi kapîtalîzmê ve girê bide. Şoreşa di vê demê de mîna şoreşa civaka neolotîk a Sumeran li Mezopotamyayê û ya bajaran a Helenan li peravên Egeyê li dijî civakên barbar pêk anîne. Şoreşeke mezin a çandê ye, ji ber naveroka xwe hê ji serî ve xisletên gerdûnî temsîl dike. Ya kapîtalîzm tê de bi ser ket ew e, di vê kaosa mezin a sedsalê de karîbû xwe weke alternatîf pêşkêş bike. Li ser navê tevahiya mirovatiyê li rojavayê Ewropayê pêvajoyeke mehşerî diqewime. Di vê pêvajoya mehşerî de şaristanî bi giranî hêza xwe ya kontrolê ji dest didin. Di warê kontrolê de valatî derdikeve holê. Kapîtalîzm weke berhema vê valatiyê gava xwe ya mezin davêje û derdikeve holê. Mîna ku cinawirê bi dirûvê mirov ê ku hêzên şaristaniyê yên dewletdar û yên bê dewlet bi hezarên salan ew di qefesê de radigirtin, xwe ji zincîrên xwe rizgar bike û li ser tevahiya mirovatiyê hegemonya xwe ya xeternak ava bike. Ev derketina holê dişibe vê mînakê û wê temsîl dike. Mirov dikare xwe li kapîtalîzma bê hegemonya rabigire, civak dikare xwe ragire, hawîrdor dikare hilneweşe. Lê wexta kapîtalîzm weke hêza hegemonîk bilind û mezin bû, civak hemû, hawîrdor û sîstemên şaristaniyên berê dikevin tehlûkeyeke gelekî mezin. Xisûsa bingehîn a divê bê fêhmkirin ew e ku ji krîza şaristaniyê ya sedsala şazdemîn kapîtalîzm ne weke hêzeke çareseriyê lê weke hêzeke hegemonîk a zordest derketiye. Divê mirov di van sedsalan de şoreşên Ronesans, reform û rohnîbûnê cihê, kapîtalîzmê jî weke derketineke cihê bigire dest û bibîne. Di zanista civakî ya navend Ewropa de xiyaneta herî mezin ew e ku ev pêvajoyên dîrokî kiriye malên kapîtalîzmê. Karl Marx jî di navê de bi tevahî zanistên bi civakê re têkildar û zanyaran ji ber ku nekarîbûn rola dîrokî ya hegemonya kapîtalîst rast diyar bikin, derî li tevahiya felaketan vekirî hiştin. Rola bajar û prensiyên Amsterdam Hollandayê di vê trajediya mezin de rewşeke mentiqî ye. Amsterdam bi xwe di serê sedsala şazdemîn de weke bajarên din ên li rojavayê Ewropayê li peravên Atlantîkê bi masîgirî, bazirganî û cotkariyê pêş dikeve. Ji îhtîşama Venedîkê dûr e. Şensekî wê heye. Gelek mirov hene dixwazin ji despotîzmên Ewropaya bejahiyê û ji muhefazekariyê rizgar bibin hene. Ji lewra şensê wê heye ku ev mirov li vir bicivin. Di serî de Spinoza, Descartes û Erasmus nûnerên nû yên aqlê azad dewamî diçin bajêr û lê dimînin. Di zanist û hunerê de dahiyên hostekar nas dike. Bi vî awayî serdestiyeke fikr û hisê bê guman wê li ser bûyerên polîtîk û hilberînê bi tesîr bibe. Ji xwe di bazirganiya deryayê û masîgiriyê de bi roleke pêşeng radibe. Bi hevrikên xwe bi gavavêtinên bajarên heman rengî yên qraliyetên Spanya û Portekîzê re bi hêsayî pêşbaziyê dike. Ji vê jî girîngtir, li Hînterlanda xwe di dema ji nû ve birêxistinkirina cotkariyê de karîbûye gav bavêje berdariya herî zêde. Serdestiya di warê hilberîn û bazirganiyê de bi lez wê di pîşesaziya manîfakturel de jî nirx û berdêla xwe bibîne. Prenstiya Hollandayê li ser heman qadê bi eyaletên biçûk ên di nava pêşketinên bi heman rengî de pêkhatineke siyasî ya aliyê wê yê demokratîk girantir pêk anî û bi vî awayî hewl dide şerê xwe yê hebûnê bike. Li dijî kê? Li dijî xanedanên Valoue û Habsburgê ên dixwazin Ewropayê daqurtînin û di nava xwe de parve bikin û bi vî awayî bigihîjin armancê xwe yên împaratoriya gerdûnî. Li dijî vê Melîktiya Brîtanyayê, Hollanda û prensiyên Elman bi awayekî xurt li ber xwe dan. Elmanya Prûsyayê jî hêzeke din a vê berxwedanê ye. Tê xwestin ku Împaratoriya Pîroz a Roma Germen vê carê li ser hîmê Melîktiya Spanyayê ya ku li Spanyayê li dijî Îslam û Mûsewîtiyê bi ser ketiye ji nû ve were avakirin. Ekumenîzma Katolîk vê avakirinê mecbûrî dibîne. Li aliyê din milê Habsburgan ê navend Awusturya li rojhilat hewl dide hegemonya Osmanî ya Îslamî rawestîne û êrîşê bibe ser. Fransa jî milekî din ê hevrikê ekumenîzma Katolîk a xanedaniya Valois ye. Dema ji nû ve keşifkirin û mitingehkirina dinya û Amerîkayê dest pê kiriye. Xwe gihandina Afrîka û Hindistanê. Serê piran hatine girtin ango cihên girîng hatine zeftkirin. Pir eşkere tê dîtin ji bo Prenstiya Amsterdam û Hollandayê pirsgirêk şerê man û nemanê ye. Milê her du xanedanan ji bo van qadan daqurtînin hêzên xwe hemû seferber kirine. Li Ewropayê ji bo bidestxistina serdestiya stratejîk şer di qonaxa herî krîtîk de tê dewamkirin. Di tevahiya demên krîtîk ên dîrokê de şerên bi vî rengî yên stratejîk qewimîne. Ji bo kesên di şer de têk diçin, ev ne bi tenê bi binketina şerekî ye, her wiha ji destdana demekê ye ku wê bi sedsalan tesîr bike. Ji vê jî xirabtir, hebûna civakî bi tasfiyeyê re rû bi rû ye. Di serî de Hollande hebûnên nû yên civakî ku çarenûsa wan bi van tehlûkeyan re rû bi rû ne hene. Em behsa pêvajoyeke man û nemanê dikin ku tê de mirov bi qêrîn dibêjin yan giş an jî hîç, yan azadî yan mirin. Prenstiyên Amsterdam Hollandayê ji ber vê rewşa stratejîk şev û rojên xwe dikirin yek û dixebitîn. Gihiştina hostetiya hem di warê îdeolojîk, polîtîk, eskerî hem jî di warê bazirganî, pîşesazî û malî de bi tenê bi îradeya jiyana azad û saxmayîna li jiyanê dibe. Ev hostetî û hêza îradeyê hatiye nîşandan. Piştre rêzebûyerên em dikarin ji wan re mûcîzeyên Hollandayê bibêjin pêk hatine. Amsterdam û Hollandaya ku ji nîvê sedsala şazdemîn ve ruşd û têkçûna xwe ispat kirin, di sedsala hevdemîn de li nava dinyayê weke yên mîna xwe ango Uruk, Sumer û Atîna girek xwe gihandin asta hêzên hegomon. Tevî vî aliyê erênî yê dualîteya Amsterdamê, aliyê din ê xasûk û di bin re yê dualîteyê kapîtalîzm e. Di dîrokê de her derketina holê û hilatina mezin cêwiyekî xwe yê xayîn û xasûk heye. Ez weke baweriya Zerdeştiyê behsa dualîteya ronahî û tarîtiyê nakim. Lê ne mimkun e ku mirov tariyeke kapîtalîzmê di derketina Amsterdam û Hollandayê de nebîne. Di vê nirxandina xwe de şaşiya Karl Marx jî kirî ez nikarim qebûl bikim, ango ez nabêjim kapîtalîzm bi ser ket. Ez vê şaşî û xefleta li ser navê zanistê hatiye kirin red dikim. Di serketinê de para kapîtalîzmê nîne, lê di îstismarkirina serketinê de para wê ya herî zêde ye. Hinek, hin hêz timî dixwazin yên şerên herî giran meşandine îstismar bikin, bi kar bînin. Sermayedarên li Hollanda û Amsterdamê di kêliyên herî zor ên şer de derketin ser rûyê erdê û li ser xwîna herî bi rûmet a mirovan li pey karê çûn û ev pêkanîna wan a vê yekê wan nake xwediyê serketinê, hebe nebe wê wan weke îstismarkaran manedar bike. Wexta ku şoreşa Hollandayê hûr û kûr bê kolan û li ser navê kedkar û azadîxwazan dîrok ji nû ve were nivîsandin, 100% ev rastî wê xwe bide qebûlkirin. Kapîtalîzma di dema hegemonya Venedîkê de hê zarok bû, di hegemonya Amsterdam-Hollandayê de bi rola xortekî no û çors radibe. Mîna Skenderê serdemê ye, her cihê diçiyê lê dide, dixîne û dişkîne. Di bilindbûn û mezinbûna hegemonîk a Hollandayê de guhertinên di teknîka desthilatdarî û hilberînê de rê li ber wan vekir bi roleke bingehîn radibin. Karûbarên manîfakturel ji nava malê derketin weke yekeyên serbixwe ji nû ve xwe bi rêxistin dikin. Di cotkariyê de nûbûnên bi heman rengî hatin kirin. Reforma erd û cotkariyê bi awayekî berfireh hat bicîhanîn. Ji bo bazirganî û masîgiriyê di çêkirina keştiyan de teknîkên herî xurt ên wê demê hatin bikaranîn. Van faktoran hemûyan kir ku li gorî Ewropa û herêmên din ên ekonomîk ên dinyayê hilberîna herî erzan mimkun bibe. Weke teknîka desthilatdariyê yekeyên prenstî û bajarên xwe dispêrên avahiyên dewletê ber bi dewleta netewe ve beridîn û veguherîn. Pêkhatina siyasî ya nû cara pêşî bû pêk dihat. Rêxistinkirina dewleta tîpa dewleta netewe xwe gihand pêşnûmeya xwe ya pêşî. Weke bingeh negirtina dewleta bajêr a Amsterdamê û destkişandina ji modela kevneşopiyê ya Prenstiya Hollandayê sedem in ku di vê de bi tesîr bûn. Rêxistinkirina desthilatdariyê bi awayekî bi berdarkirina ekonomiyê re di nava ahengê de hat meşandin. Di vê de reformên di avakirina artêşê de jî bi roleke girîng rabûn. Avahiyên pêşî yên modernîteyê hem di warê teknolojiya eskerî de hem jî di warê rêxistiniyê de pêk hatin. Di warê hêzên deryayî de jî pêşketinên bi heman rengî çêbûn. Her çiqasî welatekî biçûk be jî van bûyeran pêşî lê vekir ku di nava dinyayê de bibe hêzeke hegemon. Ji vî alî ve Şoreşa Hollandayê ji bo şoreşên Îngilistan, Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê û Fransayê ku wê paşê pêk bên, bi statuya pêşeng radibe. Di şoreşê de ji aliyê kapîtalîzmê bi destxistina hegemonyayê xwînrij bûye. Tevî ku yên şoreş bi rêxistin kirin û yên ji bo wê têkoşiyan hêzên gel ên civakî bûn, hindikayiyeke xwedî sermayê ya biçûk lê xweşidandî bi rêxistinkirî pêşengiya şoreşê xist destê xwe û divê mirov vê yekê weke du xisûsên cihê bifikire. 100% ên şoreş bi rêxistin kirin û meşandin, yên serxwebûn û yekparetiya Hollandayê pêk anîn hêmanên kapîtalîst nebûn. Diyardeya di vir de derdikeve pêşiya me ku weke gelek caran di dîrokê de derketiye pêşiya me, di vê veguherînê de jî careke din diqewime. Hêzên şaristaniyê yên berê wexta ku têk diçin jî li şûna ku li hemberî civakê desthilatdariyê bi tevahî ji dest bidin, li gorî berjewendiyên xwe baştir dibînin ku ji xwediyên desthilatdariyê yên muxalif re bihêlin. Di navbera wan de tayên zêde û têkiliyên ji bo berjewendiyan timî hebûn û dewam kirine. Çîna nû ya desthilatdar bûrjûwazî be jî ji hinavên ya berê derketiye. Ev dibe çîna serdest a berê ya ku beridiye. Sedema girîngiya modela Hollandayê ne ji mezinahiya wê ye, sedem ew e ku modela serdest a paşerojê di nava xwe de dihewîne. Bi xwe re bi şaristaniya Ewropayê jî pêngaveke mezin daye avêtin û kiriye ku ev şaristanî li nava dinyayê bi bandor bibe. Dinya modern gelek tiştan deyndarê gavavêtina Hollandayê ye. Xeta Venedîk-Amsterdamê ji sedsala çardemîn heta bi sedsala hejdemîn şaristaniya Ewropayê veguherandiye û li dinyayê serwer kiriye, ev xet di vî warî de bi rola pêşengiyê û pêşî rabûye. Hêza hegemon a dawî ya şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn Împaratoriya Îslamê ya Osmanî wexta xwe ji nîvê Ewropayê vekişand, hêzên hegemonîk ên Ewropayê yên xwe ji kirasê dînî derxistî û bi giranî laîk ji her alî ve dor li Ewropayê digirtin. Ewropa bi vê dorgirtinê re rû bi rû bû. Di diyalektîka şaristaniya Ewropa Rojhilata Navîn de hem berdana hegemonyayê bi destê Ewropayê hem jî ji aliyê wesifguherîn û cudabûna wê di wê astê de girîng e ku wê tevahiya serdemê diyar bike. Serdestiya hegemonîk a Hollandayê dema salên 1650, 1750 divê bi destberdan û veguherînê de bi rola sereke rabûye. Venedîkê şaristaniya navendî ji Rojhilata Navîn dizî û di ser Îtalyayê re di sedsalên dozdemîn û şazdemîn de veguhest Ewropayê, Amsterdam Hollandayê jî ew di demeke kin de li peravên Atlantîkê veguherandin û bi vê li dinyayê bûn fatihên pêşî yên hegemonya navend Ewropayê. Sîstema şaristaniya navendî. Piştî serhatiya xwe ya 5000 salan a li Rojhilata Navîn li peravên Atlantîkê navenda wê Ewropa vediguhere sîstemeke nû ya dinyayê.